Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Hevalên hêja îro em ê behsa nexweşîna mêkin, nexweşiya ku tedaviya wê bi Qur'anê werê kirin. Bi xêra xwe beriya ku em dest dersa xwe bikin, bi xêra xwe parve bikin ku em bigihine gelek însana û gelek jê menfîet bibînin. Vê kêliyê 45 heb însan li me dimeyzênin. Bi xêra xwe ku hûn karibin parve bikin ku em zêde bibin. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Beriya her tiştî Qur'an çawa ji fikr û ramanê pîs û dalalat û şirk û kufrê re çawa şîfa ye, bi eynî şiklî weke ku mufessîrê me tênine ser zimên weka îro dersa ku min lê meyza Îbnî Kesîr behsa vê meselê dikir. Rehmetullahi aleyh dibêje dibê eynî şikil de Ayetên Quranê ji nexweşiyê mirov re jî çi ne? Şîfa ne. Çawa ku ev ayet hidayet û teqwaiya mumîna zêde dike, bi eynî şiklî çi dike? Kufra zalim û facir û kafira jî zêde dike. Bi wî awayî îro em ê behsa nexweşîkê kin yanî behsa mê hedîsekê kin ku Resûlullah aleyhisselatu wesellem behsa hedîsekê ji me re dike. Em ê wê hedîsê ji xwe re ênine ser zimên û em ê vê meselê ji xwe re li ser ştexilin qismen û dûv re hûn karin pirsê xwe yaz bikin ku em karibin pirs û bersiv em dewam bikin em ji xwe re weşanekê bi vî awayî derbas bikin. Belê. Abdurrahman bin Ebî Leyla ji zilam me ew jekî rîwayet dike ew jî ji bavê xwe rîwayet dike ku dibê Resulullah aleyhi salatu wesellem hate ba me. Û birakî min hebû gelekî nexweşiyê wî û elemê wî zêde bûn. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê ji min re got ku me nexweşiya vî birayê te muşkula wî çi ya? Resulullah aleyhissalatu vesselam ji vî kesî dipirsê dibê ma muşkul û nexweşiya birayê te çi ya? Û bi vî awayî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem reçetekê jê re ji Qur'anê yas dike dibê bi vî şiklî emel bike. Em ê niha dawiya hedîsê jî em ê vî tiştî bînin. Wexta ku Resulullah aleyhissalatu vesselam vî tiştî ji vî camêrî dipirsê ew jî dibêjê Dibê ya Resulallah dibê bi birayê min re dînîtî heye. Yanî eqlê wî ne timam e, ne sazkar e û bi vê dînîtiya xwe zerarê jî didê xwe. Resulê Xwedê jî aleyhissalatu vesselam dibêjê dibê here wînakê bêne bêne ba me. Wexta ku zilam diçê birayê xwe têne Resulullah aleyhissalatu vesselam jî li wir sekiniya tênê deynê pêşiya Resulê Xwedê aleyhissalatu vesselam. Belê. Wexta ku Resulullah aleyhissalatu vesselam dibêjiyê de divê birayê xwe bêna, ew jî birayê xwe tênê û li pêşiya Resulê Xwedê aleyhissalatu vesselam dirûnênê û Resulê Xwedê jî aleyhissalatu vesselam va tişta jê re dixwênê. Niha ev tişta ku em ê ji ev re bêjin ev reçeteke ku li ser nexweşa tê xwendin. Yê ku nexweşê we hebin karin ji xwe re rajna qelemekê û vî tiştî not bigirin. Wexta ku me xilas kir em ê navê kitêbê jî dine we. Yanî ku em vî tiştî ne ji serê xwe dibêjin, di ku de yas dike em ê delîlê wê jî ji we re bêjin ku ev hedîsa ji Resûlullah sallallahu aleyhi weselem hatiye rîwayetkirin. Belê, Resûlullah aleyhissalatu vesselam wexta vî nexweşî tênin li balê dirûnên pêşî Resûlullah sallallahu aleyhi vesselam Fatihayê dixwînê li serî. Fatiha malûma em Fatihayê mê derbas kin. Ya diduwa ji serê Beqerayê çar ayeta dixwînê. Ji serê Beqera çar ayet. Yanî piştî Fatihayê wexta ku em dest Wexta ku pêşî dest em Beqera sûresî dikin ew çar ayetê ewil ku dibê Elîf Lam Mîm Zalikel kitabu la reybe fîh huden lil muttaqîn îla axiril aya wa her çar ayeta xwendina. Dûvra dibêj nîvê Beqerayê jî di ayet xwendina. Ji nîvê Beqerayê ku dera yanî serê ayet ez ê ji we re xwênim deqene hûn zanibin bê ma ji ku dê ez dixwênim. Ve ilahukum ilahun wahidun la ilahe illa huwe'r-rahmanur rahîm inne fî xelqis semawati wel ardî ve ixtilafil leyli wen neharî والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Ev der xwendiye ji nîvê ji nîvê Beqerayê bi dest vir kiriye û ev der xwendiye. Dûvra dîsa got ji nava Beqerayê weke ku me gotî pêşî serê Fatîha xwend, dûvra serê Beqerayê çar ayet xwendin, dûvra ev ayetê ku me xwendin ji nîvê Beqerayê xwend û dûvra dîsa ji nava Beqera sûresî Ayetel Kursî li ser dixwênê. Û di dema dewama wê de ji sûretê Beqera jî ji dawiya wê sê ayeta dixwînî. Yanî dawiya Beqera çi ye? Evê ku li vî şiqê şerqê yanî va şiqê Stenbolê wa va bajarê mezin ku di camiya de piştî li mêja eşayê jî tê xwendin Amena r-rasûlu bima unzile îleyhî min rabbihî wel-mu'minûn. Ev ayet îla axir heta sonê hatiye xwendin. Dûvra ji Alî Îmran, ji sûretê Alî Îmran ji serê Alî Îmranê yek di do ayet xwendina û dûvra dîsa ji eynî sûretî Ayeta hijdeha xwendiye ku di nav milet de meşhûr a ku dibê Şehîd Allahu ennehu la îlahe îlla hu wel melaîketu ve ulul ilmî qaîmen bil qist la îlahe îlla huwel ezîzul hekîm ev ayeta Alî Îmranê jî çi kiriye? Ev jî xwendiye. Belê. Hevalino bi xêra xwe parve bikin. Yanî ji kerema xwe carê sohbetê halo ku menfîet em jev par bikin çiqa însan li me meyzênin înşallah hûn jî hûn ê bine sebeba xêra vî tiştî. Belê. Wexta ji Alî Îmranê ji serê wê do sê ayet xwendina û dawiya wê ayeta hijdeha jî xwendiya û dûvre ji sûretê E'raf Ayeta 54 a. Belê. Ayeta 54 a ji sûretê A'raf Inna rabbekumullahu ellezî xeleqes semawati wel arde fî sitteti eyyamin thumme istewa alel arşî û ila axiril aya ev jî xwendiye heta Tebarakallahu rabbul alemîn. Yanî ev ayet tenê xwendiye sonayê wilo xilas dibe ya ayetê. Û piştre sûretê Mûmînûn sûresî xwendiye. Ji sûretê Mûmînûn ayeta 116 jî xwendiye. Ayeta 116 kuja ne? Feteala Allahul melikul haqqu la ilahe illa huwe rabbul arşil kerîm ev ayet xwendiye. Û dûvre ji sûretê Cin ayeta siya xwendiye. Ayeta siya Ve ennehu teala ceddu rabbina mettexeze sahibeten ve la weleda ev ayet xwendiye û dawiya wê sûretê Seffat sûretê Seffat ji sêrî deh ayet xwendina piştre sûretê Heşr ji sûretê Heşr Ji sona wê sê ayet xwendina, dûvre sûretê Îxlas û Feleq û Nas xwendiya. Wexta ku vêca Wexta ku vêca ev xilas bûna, Xerîte bin Sad ji amê xwe rîwayet dike dibe Resûlullah aleyhîsselatu wesellem ez çûme balê û ez bûme misliman û dûvre ez vegereham ku li ser rêz gihame qebîlekê Min dît ku însanek girê dane bi zincîrine demir ev însan girê dane. A. Min got ma ev kê got dîna. Got dîna çi kirina bi zincîrê ev însan girê dane. Belê. Dibê wê qabîlê yanî miletê wê qabîlê jî gote min. Dibê wexta dibê me tiştek his kiriye ku li ba hevalê te yanî qesta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dikin dibê li ba vî hevalê te Eceba tiştik heye ku vî nexweşê me çi bike, vî nexweşê me baş bike. Eceba tiştik li ba wî hevalê te heye ku çi bike, vî dînê me baş bike û jê re tiştik heye ku bibê şîfa ka li ba we tiştik heye. Dibê li ser vê Min jî Fatîha li ser xwend. A. Dibê zilam jî baş bû. Dibê wexta ku î de tedawiya wî jê re baş hat, çi kirin? Muqabilê vênakê sed mih hediye dane me. Digo min çi kir? Ez jî vegeraham. Yanî dîsa ez vegeraham. Wexta ku sed mih dane me, ez dîsa vegerahama ku dê? Vegerahama ba Resûlê Xwedê, gom gotê de gom go ya Resûlallah. Ev mesela ku hate serê me, min got ya Resûlallah halo halo ez çûme vê dê û me ev tişt ji va însana re got û bi vî awayî gotine min got ma tiştek li ba te heye got bibe şefa ji vî nexweşê me re got min jî sûretê Fatîha li ser xwend û nexweşê we baş bû û va însana sed deveh estağfurullah sed mih dane me got Resûlê Xwedê jî gote wa gote wî zilamî got ma te ji Fatîhê bê de tiştek ser xwendiye got na min sadece Fatîha xwendiye. Dibê li ser vê yî de Resûlullah aleyhisselatu vesselam got ku dikarê rajê venakî. Dikarê rajê we meha mişkil tê de nîne. Dibê el ser emrê xwe jî sond dixwim gelek însan hene ku bi heramiyê ruqya lev dikin. Yanî xeletiya dikin, sêhra dikin, tiştê neqenc dikin, tiştê xelet dikin. Dibê ancak tu ne ji va însana yî. Bela got te tiştekî meşrû kiriye, te fatîha xwendiya, te tu sêhr, te tu tiştê xelet nekirina û te ruqyeka bi helalî kiriya. Bila ku te bi vî awayî kiriya, naxwe dikarê wa sewala bixwe, muşkul tê de nîna. Şimdî em karin li vê dê nuqtekê vekin. Eynî ev mesela li ser Îmamê Umer jî tê rîwayetkirin ku camêrek rokê deverekê re dîsa derbas dibe, mezinê wê qebîlê tu pişk pê vedaya. Ew jî jehrayê paqiş dike û Fatîha li ser dixwêne ku ew însan jî Xwedê Teala bi sebeba xwendina wî însanî şefayê didê de. Vêca ev zilamik ku ji Hezretî Umer ev tişt dîtiya rokê tiştekî wilo tê serê vî dibê wela min ji Hezretî Umer dîtiye ku wî Fatîha xwendiye û ew însan baş bûye. Wexta ku vêca ev însan dixwêne dimeyzêne ku ew însan baş nabe. Yanî ti menfîet lê çê nabe. Dibê wellahî min ji Hezretî Umer dîtibû ku ev tişt wî bi vî awayî kir û wî însanî jî şefa xwe ji vî tiştî dît. Vê cihekî balê jî dibêje dibê heyrik rast a lê Fatîha eynî Fatîhe ya lê zimanê Umer û zimanê te ne weke hev a. Însanê salih, însanê temîz, însanê paqij, însanê ehlê teqwaiyê, ew însan ku ruqyê yanî va ruqya li ser nexweşa bixwênin, înşallah bi îznîllahî teala ku şefayê bibînin. Çunku ev rîwayet ji Resûlullah tên. Haşa Resûlullah aleyhissalatu vesselam haşa we kella boş naştexilê. Mutleqa tedawiya bi Quranê heye, îro em çava jî vî tiştî dibînin, lê ema welakîn îro dev ne ew deve, ziman ne ew zimana, teqwayî ne ew teqwayiya, însanê paqij nemane, însanê temîz nemane, ew jî tiştekî dî ye. Belê, ez ê careke dî sêrî ve ji we re bêjim yê ku qeyd nekiribin. Me got, Resûlullah aleyhisselatu vesselam ser wî nexweşî pêşî Fatîhe xwendibû, dûvre çar ayetê serê Beqera sûresî û ayeta nîvê Beqera sûresî ku we îlahukum îlahun wahîd dest pê dike ev ayeta û ayeta li kursî ya û sûretê Beqera ji sonê sê ayet in, em dibê Amene Resûlû û ji serê Alî Îmran sûresî yek didok sêk ayet xwendina û ayeta hijdeha xwendiya ewa ku em dibê Şehîdallahu ennehu la îlahe îlla hu ew ayet xwendiya û ji sûretê A'raf ayeta pêncih û çara û piştre sûretê Mu'mînûn Ayeta 116 xwendiya û pey wê re sûretê Cin ayeta siya. xwendiya û piştra ji serê sûretê Seffat deh ayet xwendina, piştra Heşr sûresî sê ayetê dawî xwendina, piştre Îxlas, Feleq û Nas sûresî xwendiya. Ev bi vî awayê ku Resûlullah aleyhîsselatu wesselem ji me re gotî bi vî şiklî, vê sirayê ku em jî çi bikin, însan nemey nexweş hebin, em karibin li ser wan nexweşa çi bikin, va ayeta bixwênin ku biîznîllah ji wan re çi bibê, ji wan re bibê şîfa. A. Û di vir de ayeteke dî jî heye, em ê wê jî ji hev re bêjin, ev jî hedîsek e. Resûlullah aleyhîsselatu wesselem ji Abdullah İbni Mes'ud radiyallahu an di bêrokê di guhê di guhê nexweşekî de tiştekî dixwînê. Li ser vê zilam baş dibê. Dibe Resulullah aleyhissalatu vesselam jî dibêje Abdullah dibe ya Abdullah te di guhê wî de çi xwend? Abdullah İbni Mes'ud jî radiyallahu an dibêje dibe suretê Mu'minun ayeta 115 a. Ya 115 heta sona suret yani zaten çar ayetin çawa dest pê dike Efe hesibtum ennema xelaqnakum abethen ve ennekum ileyna la turcaun ila axiril aya heta sonê dewam dike. Ev ayet jî wexta nexweşik hebe nexweşîne psîkolojîk bin, nexweşîne tiştine dî bin, sehw bê, ji bo va tişte mirov çi bike, mirov di guhê nexweş de vê ayetê çi bike, tekrar bike ji bonî ku bibe sebeba şîfayê. Belê. Em ê niha vê cenavê kitabê zê ji we re bêjim. Îro besa yanî Me li ser nexweşiyê got. Aslindeyeke dî heye em vê jî jev re bêjin ev jî xweş e ji bo zaroka ji bo ku zaroka ji nezerê muhafaza bikin mesela ku hûn karibin vî diayê ji xwe re ji ber bikin însanê ku nû zarokê we çêbûna însanê ku zarokê biçûk li mala we hebin mirov vî duayî li ser wa zaroka bixwênê ji bo ku muhafaza bibin ji çavê dijwar û ji çavê pîs muhafaza bibin. Mirov karê li ser wanakê çi bêjê? Bê eûzu bi kelimatillahî tammeti min kulli şeytanin ve hammetin min kulli eynîn lammetin. A. Careke dî zê ji we re xwênim. Eûzu bi kelimatillahî tammeti min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli eynîn lammetin. Ev dua li ser zaroka mirov bixwênê çawa ku Îbnî Ebbas radiyallahu anh rîwayet kir bi Resûl aleyhi sellem li ser nevîkê xwe Hesen û Hiseyn ev dua dixwend. Dibê digote wa jî digot bavê wey mezin Îbrahîm ev dua li ser zarokê xwe Îsmaîl û Îshaq dixwend û xwe diparêza xwe diparêzî Xwedê. A. Îbrahîm Xelîl li ser zarokê xwe Îsmaîl û Îshaq ev dua dixwend, Resûl aleyhi selam wilo dibêjî, wî jî li ser nevîkê xwe Hesen û Hiseyn dixwend. A. Ev jî înşallah ku zarokê me ji bo ku nezer li ser wan nebe, ji bo ku netirsin, mirov çi bikê vî duayê jî karibê li ser wanakê bixwênê. Belê. Heke di heqê vî tiştî de û di heqê tiştî de ferq nake pirsê xwe hûn karin bikin. Belê. Nîsa Kılıç Eyvallah. Selamu aleykum. Xwedê xêra we qebûl bike inşallah parve bikin. Abdulselam Çelik. Belê xêra xwe ku hûn karibin parve bikin û heme enha em heftê kusûr însan in. Em hemû carekê parve bikin, em mesaj û rêkşevalê xwe re bavêjin, em li vir zêde bibin. Xêra we ya. Şêx Biran, Selam aleykum selam, aleykum selam. Yê ku silav didin ji hemû kara min dibêjin aleykum selam. Eyvallah hûn karin yaskin. Av ji gava dînê we pê girtî. Av ji Birayê Ezîz işte yazıya te nayê fêmkirin. İsimle alaka yorum yapar mısın? Hmm. Nevzat Güneş. Birayê Ezîz min fêm nekir işte benim ismim Nevzat. E, sir çava min fêm nekir. E, şimdi ismimi değiştirsem. Hükmü ne? He. Yanî birayê ezîz ku navê te Newzet yanî tê mana çi eger maneke wî nexweş bê mirov karê navê xwe biguherê lê wexta nav mana navê te ne tiştekî pîs bê yanî ma tê çima navê xwe degîşkê lê mirov karê navê xwe degîş bikê yanî Resulullah aleyhi selam di heyata wî de ev tişt heye çawa ku Hesen û Hisên wexta ku çêdibin wexta ku Hesen nû çêdibê Îmamê Elî dibê zê navî kima weke ku bi zêde ji hişt cîhadê dikim zê navî kima herb Resulullah aleyhi selam dibê na dibê ber navî Hesen bê Hesen xweşikayî ya em hişt tiştê xweşik dikin Resulullah aleyhi selam navî dikê Hesen. Bele Osman Eyvallah. Aleyküm esselam, aleyküm esselam rahmel deybav. Xwedê xêra we mezin bike. Eyvallah Seyda ez te pir hez dikim. Eyvallah ser sera. Hangi surette? Kur'an'ın neresinde? Mehmet Emin Argun. Birayê Ezîz min du cara tekrar kir. İnşallah goxta weşan xilas bû got lê meyzênê. Yani Tişta ku wê êne xwendin me hemû gotin, me got serê Beqerayê de çar ayet in û ji nîvê Beqerayê û ji sona Beqerayê û sûretê Safat û hakeza sûretê A'raf, sûretê Cîn yanî ji vana hemî ayet in birayê ezîz. Ev tişta ku me jimart di vê hedîsê de ku Resûlullah aleyhîsselatu weselem li ser nexweşa xwendiya yanî ruqye kiriya evna temamî li hemî ayetê Quranê ne ji xwe. Belê. Selamun aleyküm selam. Seyda medyumlar ne kadar doğrudur? Na, ji wa tişta dûr kevin. Ev medyum ekseriyet mirov dixapênin, ew tiştekî diya. Yani ew na em ev tişta ku em dibêjin ne eynî tişt e birayê ezîz. Dîsê ez kîrê di Quran neresinde. Birayê ezîz wek ku em gotî tu lê meyzêna. Hocam köylüyüz girmelisin. Mihemed Şerîf Dogan. Belê. Belê belê ez jî ji girê mîra ma. Sediye medyumlar hakkı düşünceniz nelerdir? Na yani medyum îro medyumê got tu dibêjê yanî fala mala tiştê wilo tiştê heram emel dikin ev tişkî xelet e. Ji wana dûr kevin ew heram e. Na yanî îro meaşê ku didine melaya tebîî ye. Yanî mecbûriyet e. Yanî îro ew însan hemû wextê xwe didê bi wir yanî ku meaş nestênê kes lê nameyzênê. Ew tişkî xelet e. Yanî ku sadece sebeb ev bê tabî. Veştera merheba ser çava Güneydoğlu. Mehmet Emin Aktaş ji Almanya silav û rêz ji te re. Aleykum esselam rehmel dêbav. Eyüp Timur ser sera ser çava keko Tu jî tu jî dua ji me re bike. Dê ji te razî bê. Çocuklar için hocam. E çocuklar için me got ya me got ji bonî zaroka. Me got ji bonî zaroka Resulullah aleyhissalatu vesselam gotiya wexta ku nezer li ser zaroka hebe vêya ji bonî ku ji nezerê muhafaza bibin hûn karin vî duayî li ser wa bixwînin bê eûzu bi kelimatillahi tammeti min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli eynin lammetin. A. Mirov vî duayê bixwîne ji bo zaroka û mirov kare bi eûzû bi kelîmatîllahî tammetî min min şerrî ma xeleq ev jî çêdibe yanî ew jî rîwayeteke dî ya û ev rîwayet jî heye ferq nake hûn karin her du ke kûjan ji we re sehl bê hûn karin wê jî bixwînin. Belê ev Quran navekî Quranê bi xwe birayê ezîz şîfa ye. Yanî navê Quranê bi xwe şîfa ye. Ayetê Quranê şîfa ne ji însana re. Yanî daîmî însan ji xwe re Quranê bixwênê. Hem îbadet e û hem şîfa ye. Nexweşeyekî hebe nêkarê ser nexweşê xwe jî bixwênê, di vê de muşkil nîna. Gelek rîwayet hene ji Resûlullah aleyhîsselatu weselem. Kêliya dê min gozê bêjim min ji bîr kir ev tiştê ku em dixwênin Em ne ji çîrok kitêbê çîroka û qisseta û tiştine dî dixwînin. Yani ne çîrokê Bexdayê ne. Ev ne heme hedîsê Resulullah aleyhissalatu vesselam in. Yani yê ku îmama ser we îtîfaq kirina ev kitêb yani İmam Newewî El Eskar kitabeke gelekî bi qîmet e. Yani weke ku hatiye gotin yani dibê. Ez karekê bikire, xaniyê xwe bifiroşe ez karekê bikira. Yanî wilqasî ev kîtab wilqasî qîmet jê re hatiye dan û îro di nav topluma me de yanî di nav kitêbê duaya de kitaba Îmam Nesaî û kitaba Îmam Newewî û Allahu alem belkî yeke dî jî heye ew na nayê bîra min niha tam ev na yanî delîl in di va meselê duaya de û di va meselê ku rîwayetê duaya ku hatine ji Resûlê Xwedê ev kîtab delîl in. Yanî kitaba Îmam Newewî El Eskar îro tercumê wê hene, tirkiya wê heye, kurmanciyê wê hene yanî hûn ku zanê ji xwe re bixwazin hûn karin peyde bikin. Yanî kesin nikle hûn karin ji xwe re bikirin. Yanî hûn bi tirkî zanibin bi tirkî ji xwe re bikirin. Hûn bi kurmancî zanibin bi kurmancî, bi erebî zanibin ya erebî. Yanî hûn ku janê bixwazin hûn karin bikirin. Ahmet Aqnay Seyda seninle özel konuşmak ister nasıl yapabiliriz? E, piştî weşanê dikare biştexile birayê ezîz Facebooka min Mahmut Arslana dûr de hevaltiyê bişêne inşallah em ê karin di mese peyama de mişxware biştexilin. Ben de tasvas ha waswas qest dikî. Birayê ezîz nexweşiya waswasê ya awil ku yek waswasê waswasetiyê nekê serê xwe de û ya di dua waswasetiya te di çi de bê ku tu bi wê meselê di fiqhê de zanibê îşallah waswase wê ji te çê. Weke ku Ustad Bediuzzeman dibêjê dibê waswase weke balonê ya Çi qewin pif bidin mezin dibê, çi qewin pif bidin mezin dibê. Îlaca wê belî ye dibê derzî ya. Wexta te derzî lê rakir wê peqê çê. Wexta yek di wê meselê de elimî yek di wê meselê de elimî tiştekî ku yanî ev mesela hukmê wê ev a bi vî awayî ya. Mesela di limêjê de ku însan ruknê limêjê zanibê sinetê wê zanibê vejef safî bikê qolay qolay weswese jê re çênabê. Çima bela ku zanê. Ema wexta însan nizanibê Rast a xebera te ya. Însan dikeve weswesetiyê de çima? Bela ku wana çi nakê jev safî nakê. A. Muhammed Eloş Eyvallah Çelik Mardin Merhaba hoca. Merhaba ser çava ser sera ev camêrek ya ev ez nizanim ev çima hûn dixwazin bikevne weşanê goz dibakima wa jî nayên. Merhaba hocam Şahin kuşun eti helaldir haramdır. Birayê ezîz çûkê go bi Bilind dibêjina dê nizanim kurmancî dibêjine pença dibê çi. Yanî yê go bi wanakê nêçîra xwe parçe bikê goştê wa çûka nayê xwarin. Wexta me bi tirkî dibêjin bi yirticî deqena ez jî xwe aciz nekim. Merhaba hocam. 3 aylar ne zaman başlar? Kazamız varsa tutabilir miyiz? Tabi tabi çixarê qere qeza bikê. Sêmeh jî neman yanî em nema hindik me ji sêmeha re. Tam roj nayê bîra min bima lê hindik me em niha cemaziyê laxir de na Allahu alem. Hoca hasta olursan oruç tutmak zorunda mıyız? Yanî nexweşî çi ye birayê ezîz? Yanî nexweşiya yanî nexweşiya ku mirov aciz bike, mirov nikaribe bigirî elbette tu nagirî heta ku nexweşiya te ji te herê. Yanî tu karê negirî. Ema her nexweşî nabe sebeba wî tiştî ku tu ji dev rojiya xwe û dev îbadetê xwe berdî. Ev tiştekî xelet e. Seyda Ebu Hanzala yani Halis Bayıncık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani ev birayê Ehmed vêna di vir de nebêje. Yani halo yek navê şexsa bidê û li ser şexsa biştexilê û camêr ne li vir a. Yani qenc xirab ferq nake. Bela got camêr ne li vir a û camêr nikarê cewab bidê ma heqê me lê nîne em navê di vir de zikir bikin û em rabin li ser biştexilin. Ev li ba min tiştekî xelet a. Bi wî awayî di vir de ez vê pirsê li min bibûre yanî bersiva te nadim. Çimkî camêr ne li vir e û tirabê di heqê wî de li vir biştexilê ku ew jî nikarê cewaba xwe bidê. Ev muşkil e yanî em di heqê wî de neştexilin çêtir e. Ha. Medenî Hazar dibe evet yırtıcı. Yego yırtıcı bin nayêne xwarin birayê ezîz. Bele. Heval no bixêra xwe va weşana parve bikin. Em zû ve sohbeta nakin yêm wextê min tune bû. Ev gelek çêbû belkî ev de heftî çêbû heftiya siyayê belkî jî me weşan çênekirina. Lê bixêra xwe parve bikin dem bibine gelek. Dem bibine gelek em karibin bigihine gelek insana. Merhaba nasıl ev almak ben kadar kredi çekmek haram. Birayê ezîz ev tê guhê me jî li ser mesela dibê Seyda Şêx Murşîd gotiye ji benqa kredî helal e. Birayê ezîz em vî tiştî nabêjin. Ev tişt ji me nayê. Ew camêr li gora xwe tiştna tênê ber hevdu dibêjê alim in em nikarin di heqê wa de biştexilin. Camêr dibêjê dibê ji qaxeta faîz çênabê lê ev li ba me xelet e. Îro ti kes naçê li dikanê nan û av û birincê xwe bi zêra nakirê. Îro pere ketine cihê zêr û zîv de kesinlikle heram e. Tu ji benqa krêdî bikişênî heram e. Çimkî pere bi pere difiroşin. Wexta te pere bi pere firot faîz e. Yanî ev tiştekî dî yek nikare bêje ser vî tiştî. Selamun aleyküm. Eyvallah. Yani rüyada pis şeyleri yiyorum birkaç tane rüyama geldi manası nedir? Birayê ezîz em ji xewna fêm nakin yani em ser xewna naştexilin. Yanî xewnê ku neqenc we dîtin carê êvarî wexta hûn şiyar bûn Resulullah aleyhisselam dibê sê cara tif kina rexê xwe yî çepê bêjin bê eûzü billahî mineşşeytanirracîm yanî înşallah ti zirarayê hûn nabînin wexta xewnê xweş jî bin ji xwe ser xêrê bê. Hocam ev aldık Tapusu belediye belediye taksit yaptı ama 17 milyar fark aldı. E elbette yani wexta ku ferqê ji te bistêne ji xwe faiz e. Özür dilerim rahatsız ediyorum. Bir şey sormak istedim. Keklikleri öldürmek caiz mi? Birayê ezîz, birayê medenî yani îro ne keklik tenê. Ku îhtiyaca te Bi wî tiştî nebê û tu belesebeb eziyetê li heywana bikê, tu heywana boş û belaş bikujê, ev na ne caiz e. Nêçîr helal e, lê amma welakîn ku tu rabê keyfî olarak ku îro îhtiyaciyat bi tu goştî nîne û tu rabê herê heywana bikujê belesebeb, ew ne tiştekî cihê xwe de ye. Lê wexta tu nêçîra vî tiştî bikê, hiqûqa nêçîrê heye. Mirov hiqûqa nêçîrê zanibê yanî îro tarê di zemanê ku çêlîkê xwe dikin, di zemanê ku hêkê xwe dikin, di zemanê ku tirabê we bikujê ev tiştekî yasak a. Lê wekî dî wexta tu hiqûqa vî tiştî zanibê îro mesela di dewleta de hingî însan bêserî nêçîrê jî dikin çi kirin? Dewleta mesela yasak anîne vî tiştî çi kirin ku artiq hûn karin filan mehê veya filan meha hûn derkevine behrê hûn masiya bigirin. Mesela hûn filan mehê nikarin nêçîrê bikin filan mehê nêçîrê bikin. Çima? Ji bo ku însan artiq vî tiştî ji xwe re dikine kêf û çi dikin? Zilmê li heywana dikin. Ev tiştkî xelet e. Yek vêne nekê. Ema nêçîr helal e, wexta tu hiqûqa vî tiştî zanibê, nêçîr helal e. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm esselam. Faiz herameke mezin e birayê ezîz. Yanî heram belkî ji bonî ti herama ev ştegalî di Quranê de nehatiye gotin ema ji bo faîzê hatiye gotin. Gotiye însanê ku bi faîzê emel dike weke ku bi Xwedê re şer dike. Yanî weke ku tu li hemberê Xwedê şer bikê. Faîz wilqasî heram e. Û îro yanî bixabin yanî ketiye mala ji sedî ketiye mala not însanî de. Îro ti kes nîne ku bi benqê re nadê û nastênî. En azından em dibêjine însana em dibê meyzênin benqenin hena dibêjin dibê çi dibê em bi faîzê emel nakin. Dibê em tîcaretê dikin em faîzê nakin. Elbette siqintî tê de heye. Îro ku te benqe vekir yanî tu bi îşê benqê li bikî mutleqa bêmirêsî digihê te. Ema welakîn yek carna bêmirêsa hindik ji bêmirêsa mezin tercîh dikê. Îro wexta ku tu nikarî wa perê xwe li mal bigirê, tu nikarî wa pera îro dizî heye, xirabî heye, neqencî heye. Wa perê mezin tu ticaretê dikê tu nikarî wa pera li mal bihêlê, tu karê bixê benqê de. Benqeke ku bê ez faîzê emel nakim. Yanî weke Kuweyt Turk Al Baraka evê ku dibê em qetilim in. Tu karê perê xwe deynê ve de. Tu karê perê xwe bikê ve benqe de. Ema bîla wade yanî nekê nav wada we de. Sadece ku te perê xwe deynane wê dê wexta ji te re lazim dibin tu dikişênê. Yanî tu bi vî awayî belkî tu karibê bikê. Ema got rabe îda va pera bikê benqê faîzê de tu wa benqa mezin bikê, tu wa menqa tu wa benqa bi vî tiştî bi menfîet bikê ev tiştekî xelet e, ev heram e. Kesinlikle benqê ku faîzê emel dikin yek jê dûr kevê. Faîz herameke gelekî mezin e. Xwedê Teala me muhafaza bike ku Resulullah aleyhissalatu vesselam dibêje di wê zemanekê ê însanê ku bês faîzê naxwim lê wê toza wê lê kevê. Çawa tozayê lê kevê? Ê birayê ezîz îro em hemid meyzî em hemid bînin yanî îro fatorekek got du roja, sê roja, çar roja ferq nake tu wê fatorayê tu nedê, tu nerazênê tê meyzênê gayî zêde pere ji te standina. Yanî mimkun mertebe însan karibe xwe jê dûr bike nekevê ve tişta de. Birayê ezîz qredî qertî caiz a lê bi şertekî. Îro qredî qertî wexta ji te re bû mecbûrî piştî ku tu ji qredî qertiyê neqîd pere nekişênî yanî tu karê bi deyn malzemeyê xwe bikirî dûre perê xwe razênî muşkil di vir de nîna lê lakîn siqintî di vir de ye wexta ku tu wa zemanê wê de nedê û tu faîzê bavê ji neserê ew muşkil a. Got hey ji wê hebê tu karê pê emel bikî. Got hey jî hebê. Lit gibi. Selam aleyküm ve aleyküm selam. Çelik Mardin. Hoca ben Alman Almanya'da yaşıyorum. Cuma akşamı bizim e, kuşu Müslüman de, de ha, komşu demek istemiş herhalde. Türkiye yine başı herhalde gotiye komşu yani ciran. Ne Müslümanın onlara yemek veriyoruz. Sıkıntı yine birey aziz. Ma insanê ku ne Müslüman bê tu nikarî qenciyê pê bikî. Wexta feqîr bin, wexta xeyrî muslîm jî bin, çi jî bin ferq tune ye. Sadece insanê xeyrî muslîm bela ku di dînê me de zekat û fitra yanî zekata fitra û zekata mal. Çunku fitra jî zekata, zekata bedenê mirov a. Yanî ji xeynî vana însanê ku xeyrî muslîm jî bin dikarê qenciyê pê bikê, dikarê xêra lê bikê, dikarê cîranê tê geziknan bibê jê re. Muşkil di vir de nîna. Wexta feqîrekî xeyrî muslim bê dikarê gelekî qenciyê jî pê bikê ku dikare bê hubba îslamê bikê qelbê wî însanî de. Got bikê got wê şefqat û merhemet û însaniyet û hiqûqa îslamê tu bi wî însanî bidê naskirin. Ev lazim e jî mirov karê bikê û gerekêk bikê jî. Ema welakîn tişta ku me got em qenc je fêm bikin. Tişta ku ez dibêjim hiqûqa îbadetê başqe ya. Zekat îbadet a, fitre îbadet a, tu vêna nikarê bidê xeyrî muslim. Tu vana ancix karê bidê kê? Karê bidê muslumanekî ku feqîr bê, miskîn bê, di rê de ma bê, hakeza deyndar bê. Ancix tu karê bidê va însana. Amma welakîn ji xeynî vana hine dî jî hene lê îro nînin. Mesela îro zekat memûrî nîna û hakeza muelefetul qulûb nîna û hakeza qurûb nedî nînin, kole nînin. Yani kole ku eqd xwediyê xwe re kiribê ji bo ku azad bibê yek arî wî bikê ji bo ku xwe azad bikê ev nînin îro. Bila ku ev nînin maye çi? Feqîr û miskîn. Tamam. Tamam. Feqîr û miskîn zarok bela xwe navik feqîr û miskîn û deyndar mane îro. Yanî ku îro zekat ji va pê de tu nikarî bidê ti kesî. Duho em di weşaneke dî de bûn, devereke dî Camêrekî ev pirsî ji we ji terefê Îranê bû, Kurdê Îranê bû. Wîna got mesela got em zekat li welatê me didine melaya. Yanî ne muxtac in jî distênin. Ev tişkî xelet a. Welevkî got ew însan mela jî bê. Kesinlikle necaza. Yani ew insan nikare rajê nikare rajê wê zekatê. Çima nikare rajê wê zekatê? Ew zekat sukra wî feqîr de dimênê. Çünkü ev insan gerek feqîr bê. Ku ne feqîr bê welew kî mala jî bê tu nikarê vê zekatê bidî de. Melayê gundê min a ez ê mecbûr zekatê dime vî û meaşê xwe jî distênê. Yanî hem dewletê de mela ye, meaşê xwe distênê, erebayî heye û xaniyeyî belaş e ji kîsî camiyê ye û camêr karê li xwe meyzênê û têr e, feqîrê gund hene, tu zekata xwe didê vî. Na ev xelet e. Kesinlikle. Ew zekata te li boşê çê. Ev tiştekî xelet e. Mutleqa tê wê zekatê gihênê destê feqîr e. Seyda Albaraka jî faîzê emel dike. Ê birayê ezîz, ferq nake yanî hate ser zimanê me kî bi faîzê emel bike nav ne muhîm e. Kî bi faîzê emel bike faîz heram e. Hoca ben çiftçiyim vadeli ilaç gübre alıyoruz vade farkı alıyorlar bu faiz. Birayê ezîz, vade farkı diye bir şey yok. Ew vade farkı zaten faîz e. Wexta însanekî Tiştik da te, sed da te û 101 ji testa navê vî tiştî faîz e. Belê. Birayê ezîz pirs neman bes e. Înşallah heta careke dî bimênin di xêr û xweşiyê de. Xwedê Teala ji we tev de razî bê, mala we tev de ava. Xwedê Teala bi we re bê, Xwedê Teala îşê we tev de biedlênê. Xwedê Teala miriyê we jî û yê me jî, miriyê mislimana tev de efû bikê. Weke nexweşê me hebin Xwedê Teala şefa xêrê ji hemû we re bişênê û înşallah zemanekî qerîb, zemanekî nêzîk ev nexweşiya ku bûye bela serê dinyayê jî ji ser me rake û dîsa wa rojê bi kêf û bi xweşî dîsa Em lev kom bibin û em civata çêkin û em behsa dînê xwe bikin û Xwedê Teala me tev di efû kê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.